Navê xwedê Mazlûm Dilovan canterîn Rêzûsalav bubînerê hêja. Ev rûke em dê behsî nexweşiyeka dîkeyn ku kêsekê dî girêdayî hin dêve ku wextê xwîna miroviya kêm bît ku dibêjinê feqra dem. Ev yanî destpêkî wextê li def mirovî diyar dibîtin, mirov gêj dibîtin yê wastiya ye em dê pitir nîşanet wê diyar kein. Egerê wayê serekî ew e ku ev tapêt xwîniyet sor meselen kêmtirin ku ev êdkarê xwe encam den. Her wisa dibînî mesela madê hemoglobîn ku ew yê berpirsa şendê ku oksîjînê li nav leşê hemiyê gerînîtin nav vî hemoglobînê de asan em bêjin pêkhatiyekî serekî ye wextê asanê kêm bîtin taban ev jî dê lawazbûne kefte têda tu bî egerê hindê ku ev kêşe diyar bîtin ku em bêjin xwîna mirovî kêm bîtin Ek şu ana ev eğer hatu xwîna mirovî gelek yani çû. Ya dîvda hey heke vitamin B12 yekem bitin, folic acid yekem bitin, yan jî hindek nexweşî hebin yê nav hestîka da. Û ew nexweşî bîte egerê hindê ku ev tapêt xwîniyet sor pitir xirab bin, hingî diwelêtin heman demda tu bê sehkeyî eger hatu mirovî kêşeka gulçîska hebîtin, hindek cara romatîzme yan jî nexweşiya mêlakê te hebîtin, digel hindê jî nexweşiya xwedê jî ev egere yanî bara pitir têne diyar kirin ku egerê serekîne guwelê bêtin xwîna mirovî kêm bîtin. Kiş ew kesin ev pitir yanî mearidin ku ev nexweşiya li def peyda bitin, eger hatû tu sehkê afiret wextê adawê xwîna wê gelekê pêz biçîtin, gelekê tu wastiyê gelek yanî evî asinî ji dest detin. Her wisa tu bê sehkê afireta evê tu giyan, an evê tu şîrder, yan jî ew kesê am evê tu xwînî dene hindek kesê dî. Tu bê her wisa sehkê hindek kesê te hîn mesela dibiştin ez bez vî neweyê xwarinê dixwim. Yanî kêşeka gelek amazinê çunkî vê tin tu hemî cûrê tu xwarina bixwî. Taybet evê têr mesela asin tê de hebîtin et heman demda jî tu yanî ew kes bî xedaratî baş bixwî demefay jî werbigirî. Tu bê sehkeyê nîşan şiklekê dî ku li def wana çi diyar dibin gelekî wastiya ye gêjbûneka li def hey heta yanî taqet nîne ku bê tu biçî dibînî mesela pitir xawî tê tin pîstê wî pitir mesela yê spîtale ye dilê wî xuvet qutîtin her wisa bêna wî jî teng bît heke karekî encam bidetin. Tu bê sehkê ev madît ku eger hatû me vêtin em çareseriya xwe bikein bê ku ewilika hepka bixwînan dermana madît ku ev asinê têda hey tu bê sehkê meselen goştê sora mêlake her wisa genim yanî ew jî wekî vêga meselen nanî têda hey xedrawatî gelekê têda hey fêqiyê têda hey û digel hindê jî eger hatû me bivêtin em evê wekî nabêjin hêlkêşana wê tu navrêvîka de baştir lê bike vîtamîn C êkiş wan vîtamîna ku wî harîkar e ev asinê pitir bête hêlkêşan ji ber hindêya baş ew e tu meselen eger hatû heta tu dermanê jî bixwî digel xwarinê bixwî lê em dibêjin hindek tiştê te hayn naçêbîtin digel bixwî êkiş wana ew e ku digel çayê hişyar be û digel qehwê jî çunkî ew e wetkein ku asin neyê te hilkêşan heman demda tu bê sehkeyê meselen wekî madet kalsiyum an ku evê şîrê tu nav da wextê tu van hepka dixwî vê tu hişyar bî digel wana xwî hindekê dermanê dij jî tehayn ku em bêjinê antasêd bo hindê ku tirşatiya meîdeyê kêm ketin ewa jî heke tu wê pişrast nebî pisyar ke hindek cûrêt antibiotik jî meyê tehayn mesî ku welê tiken ev e hilkêşana wana baş nebîtin ji ber hindê divêtin dû heta sê dem ji mêra mirov yanî wekî gotî pêltet navbeyna hepket asinî û evan xwarinê tu me gotîn pişêwekî giştî tu bê sehkeyê yanî em hepka deynê ku rojane bixwin ew jî piştî çend heftiyeka dibînî meselen hemoglobîn baştir lê hat lê bara pitiriya wana teqrîben sê heyva heta çar heyva van hepka dixwin heta ku xeznawa baş bîtin û hindek halatê gelekê matirsî bin ew hingî dê wekî gotî li nexweşxanê çê dibîtin meselen hindek cûrê şirenqabo bidan lê bara pitiriya wana hepka denê û digel hindê jî ev xwarinê cûra cûr dixwin baştir lêtin hêvîdarim min her dem sax û selamet bin bimînim xêr û xweşî heta careke dê me ku dibîn neve